Şehîd ronahiya riya me ne. Belê wek tê zanîn armanca çalakiya me belku ev salek û nîv tê heye. Armanca çalakiya me wek Mexmûr ji bo şikandina tecrîta ser Rêber Apo, ji bo azadkirina Rêber Apo û li tevayî çar hêlê Kurdistanê çalakî dest pê kirine û Mexmûr jî ji ber ku tecrîta ser Rêber Apo ser xwe dibîne, azadiya Rêber Apo weke azadiya xwe dibîne. Ji ber wê heta ku tecrîta ser Rêber Apo neyê şikênandin, şert û mercê Rêber Apo ya ji bo azadiyê mîsoger nebe û heta ku em dibêjî pêvajoya ku Rêber Apo dest pê kirî mîsoger nebe û şert û mercê Rêber Apo baş nebe ku tevlî pêvajoyê bike û nexşerêya Rêber Apo dayî dest pê kirin ji bo çareseriya gela û ev 26 sal e di zîndana Îmraliyê de di nava tecrîtekî pir giran de ne. Di nava dibêje îzolasyonekî pir giran de ne. Lê em dikarî bêjî berxwedana Rêber Apo ev hemî komployê ku navnetewî ser Rêber Apo, ser gelê Kurd, ser gelê bindest Rêber Apo bi berxwedana xwe 26 sala vala derxistin. Ji ber wê yekê êdî em dikarî vê bêjî ji dijminê xwînxwar re bêjî tecrîd wê ti cara nekare armancê we pêk bîne. Hûn ê ti cara nekare Rêber Apo ji gelê wî, ji gelê azadîxwaz, gelê berxwedêr jê qut bike. Ji ber em dikarî bêjî rihê Rêber Apo, berxwedana Rêber Apo, fikir û ramanê Rêber Apo li gel gelê azadîxwaz e, li gel gelê berxwedêr e. Ji ber em dikarî vê bêjî belkî dihûn azadkirina rizgarkirina Kobanê bî. Herê zêdetir em dikarî bêjî azadkirina Kobanê bi nêrînê Rêber Apo, berxwedana Rêber Apo û perspektîfê Rêber Apo hat pêkhan. Bi riya şervanên azadiyê û yê wekî Zehraya, wekî Arîna, Barîna, Gelhata bi giştî ya ku 26ê Çile azadkirina Kobanê, Kobanê bî azadkirina mirovatiyê hemiyê, Kobanê bî rûmeta gelê Kurd. Em wisa dizanî ku îro dagirkeriya dewleta Tirk dixwaze hem di şexsê Rêber Apo de hem destkeftên gelê Kurd têk bibe, ji ber ku Kobanê mayek wek kulekê ser dilê wa dixwaze dorpêçê ser Kobanê çêbike û êrişên ser bendava Tirşirînê êdî em dikarî bêjî berxwedana bendava Tirşirînê hem em silav dikîn hem em li gel wî gelî ne ew gelê berxwedêr ew gelê ku xwe fikr û felsefeya Rêber Apo mîsoger kirî û her roj jî dibêje em ji mirinê natirsîn ji ber ku em dikarî bêjî wetaya bêmirinkirinê slogana yan jê nêrînê Zehraya bî. Ji ber wê em dikarî vê bêjî wê armanc û daxwazê şehîda bi ser bikeve. Armanc û daxwazê şehîda ji gela re dimîne û ji bo pêk bîne û hîn zêdetir xurt bimîne ji ber wê dibêje em ji mirinê mestirî. Îro em dibînîn berxwedana gelê Kurd çar hêlê Kurdistanê berdewam e. Li Bakurê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê, Rojhilatê Kurdistanê bi giştî ji ber wê dijminê xwînxwar belkî her çi qeder gote ez ê pêvajoya aştiyê dest pê kim yan jê bila û îro çek bisekinîne, şer bisekinîne. Rêber Apo mezinatiya xwe, zanabûna xwe, têgihiştina xwe diyar kir. Ev îlan kir ku ji cihê lê hatî sekinandin pêwîst e ji wê derê were dewamkirin. Rêber Apo ev diyar kir û ev hêza xwe diyar kir û baweriya gelê Kurd, baweriya gelê bindest, baweriya gelê aştîxwaz pê Rêber Apo heye, bi hêza wî heye, bi zanista wî heye. Lê îro em dibînîn ku dijminê ku îro em dikarî bêjî ji bo aştiyê bi me re bike, ji bo were ser riya rast, îro em dibînîn ku rûyê xwe yê qereş her roj her roj diyar dike, kiryarên xwe yên herê kirêt nîşan dike. Ji ber êrişê ser Rojava diyar dike, êrişê ser Başûrê Kurdistanê diyar dike û dest avêtina îrada gelê Kurd li Bakurê Kurdistanê wek qayîma diyar dike. Ji ber wê em dikarî vê bêjî em ê her tim her tim hîn zêdetir berxwedana xwe bilindtir bikî, çalakiyê xwe bilindtir bikî wek gelê Mexmûr em ê li gel gelê Rojava bî, li gel bendava Tirşirînê bî, li gel gelê Başûriyê berxwedêr bî. Ne yek ku îro bi dijminê xwe re dibî yek. Em dikarî vê bêjî herê zêdetir divê gelê Başûr re bi ser xwe. Ji ber her roj her roj gelê sivîl tê qetilkirin. Her roj em şehadeta didî. Hem hevdîtina li Bexdayê hatî kirin hem hevdîtina pêşiya niha li Tirkiyê hatî kirin. Ev nane biryarên ku qetilkirina gelê Kurd e, biryara têkbirina hereketa gelê Kurd e. Û em vê baş dizanî ew ê ti cara bi ser nekeve û serketin wê yê Rêber Apo be, serketin ya gelê berxwedêr be, serketin ya şehîda be, daxwazên şehîda wê bi ser bikeve û em dîsa dibêjî Bijî Rêber Apo, berxwedan jiyan e, berxwedan jiyan e, bijî Rêber Apo. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe.